Berî em dest karê xwe bikin, pêwîst e xulekê bêdeng rawestin ser giyanê pekrewanê Kurd û Kurdistanê serwerê wan Barzanî Nemir. Destpêka ku ragihandin di vera Kurdên Sûrî de çêbû ew ragihandina partiya bû. Pê re car cara hin belavokên derketin, belavokên serbixwe ê aliyên çand û hunerê, ê aliyên ciwan e lê ew tenê ê ku berdewam kir û ê ku ma heta asta ku bû wek televîzyonek di nav gunda de belav dibû belavokên partiya bû. Lê ew belavok heya çi astê cih xwe girt, heya çi astê ew belavok em karin bêjin eynî wê rewşê îro em dikarin ser bimeşin yan na em mêvanê xwe re em ê danûstandingê bikin. Evro du nemûzecên ragihandina kurdî hene. A taybet piştî 2011 çêbûn lê ew eger em bêjin bû alternatîfek platforma ragihandina kurdî li derket. Eweya heya çi astê karîbû cihekî xwe bigire çanda kurdî, rewşa kurdî û di nav Sûriya de heya bi re em karin bêjin ku ragihandina kurdî îro mêvanên xwe yan hevalên xwe, xwendevanên xwe di civaka Sûrî de çêkir ke ew cemawerên ku beriya ana deriya wan belavoka re zanyarî digirtin îro bi dihên alavên çespandin û wergirtina zanyariya di hemî cîhanê de li ber destê xelkê heye bê ku dua belavoka vegere. Min pirs dipirsin. Gelo taban dema em behsa ragihandinê dikin a hizbî, a taybet, a kurdî û a kurdî ku bi erebî dinivîsê. Piştî 126 sal em dikarin bêjin em bi ra xwedîdanê ragihandinekê ne an bi ra ragihandina kurdî karê munafesa ragihandina sûrî a hikûmî û a alternatîf a bedîl bike yan na? Destpêkê muqarena ragihandina kurdî a sûrî re nabe. Ji ber ku em giş zanin ragihandina sûrî taybet girêdayî bi hikûmetê bû, muqeyed bû. Her kes nikarîbû wek bêje bi şeklekî û bi rengekî azad biaxive ya binivîsîne. Em bên ragihandina kurdî Di van deh salan ez ê bêjim ez yek ji wan kesên ku em wek bêje di warê ragihandinê min bab el sidfa ew el fursa em şixulîn. Em ne kesekî wilo wek bêjin akademî ne lê wek bê derfetek hat me riya xwe tê dît gelek kes li ser xwe kar kirin û şixulîn û pêş ketin û gelek kes jî wek bêje di cîkî muheded man. Bi rastî wek ragihandina ku em bêjin yek bi yek em biştexilin di mecalê hizbî de ragihandina hizbî ez wek kesek hizbî bêtir ew jî girêdayî ye ne dûrî ragihandina hikûmeta Sûriyê. Yên dema tê binivîsîne di malpera xwe a a partiya xwe tê nerîna partiya xwe bêje. Wek ragihandina ANKS'ê di van 13 sala kar dike. Û ew a ne kesê bi xwe, ew partiyên wê xwedî ezmûneke kevn bûn berî ana ragihandina we hebû. Gor wê ji zerfî em dikarin bêjin baş gelek baş bû. Gor şêstî û heftê û pêncî û heştê wa de yanî tiştekî baş dikir eger teqîma wî çêbike. Heman demê de rêceyeke baş jînê di nava de jî kar dikir. Gor wê asta dikaribe ser biaxive. Ragihandin piştî 13 sala di şer de wek ragihandina ENKS'ê, wek ragihandina Hizbî, wek ragihandina Kurdî bi giştî tê li ku dibînin. Êm ez dibînim ragihandina Kurdî em karin sê merhela derê bêjin. Merhela ewil a tesîsa a Komara Kurdistanê Miqdad Midhat Paşa Bedirxan ê ku derxist û xwedî bû jê re heta 1981 jî heta 1898 heta 1992 sê çar sala ew jî pêncî tîne dime yani tîra wan dirê Kurdî am li Misrê Qahîra dest pê kir çend jimar derxistin çû Cinêv çû Brîtanya careke dî vegera Qahîra careke Sekînî fetrekê hineke dî hatin birî we re berdewam kirin em tekma we. Karim vê merhelê bêjin merhela tesîsa ê ku xwediyê ne ew bêjin merhela Bedirxanî. Berê jî tedbîrayê ne heta 1932 ava de kovara Hawar heta 350 jî çend jimar derxistin. Ev merhela tişt li esasê Alama Kurdî hate dayîn. Tiştekî gelekî bû dayê ber min karîbû ser ava jî bikin. Bêtir hestê netewî, zimanê kurdî, xelk ber bi xwendinê, ber bi tiştê baş, dîroka kurdî rengekî gelekî zelal dibû. Rojnama kurdî heye yan tune ye? Ê milke me heta niha ew rojnama kurdî bi pîvaneyên heyî welaw bi heddil ednayî jî tune ye. Ragihandin pîvanên wê hene. Pîvanên ragihandinê hene. Alavê ragihandinê ser çi esas, ser çi bandorî ne. Hilbijartina kesê ragihandinê. Hilbijartina kesa ê ragihandinê. Ev tiştekî taybetmendî ye. Ya di dua ragihandin di her çar nikarê dinyayê de girêdayê bi mal û bi aborî ye. Girêdayî bi mal û aborî. Mal û aboriya te tune be ragihandina te dikarin bêjin zîroy sifir e. Mesela ragihandinê a ragihandina a hizbî bi rastî a ku gerek gelekî pêş ket di hemû partiya de. Di warê ragihandina alternatîf de ez bawer im serê yanî seranserî 13 salan de di gelek mijara de derbas bû, di gelek merahila derbas bû. Hêdî hêdî ew me me jêr digot sehafet el-muwatin yanî me me bi kar tanî. Hêdî hêdî pêş ket bûn dezgeh çêbûn. Ew dezgeh gelek kêmaniyê wê hene. Belkî hîna heta ana berdewam dikin lê bawer im di warê bandorê de bandora wê baş li ser raya giştî hebû lê raya giştî nikarîbû çêke. Eger ji tene ku karibe pêgûstên ji ragihande ku heta gor ragihandin û rojname danî pêş bike. Yek jî weke meseleta gelek hevala got meseleta aborî ye, meseleta kadrê fenî ye, meseleta ew qanûn û yasayê ku werê danîn ji bo xatirê ku karibe vê ragihande kare xwe bike. Îro me pirseka ye ser mesela weke mijara em weke kurd bibêjin. Heger niha ew îmkaniyetê aborî ku me re derbas bibe, cihek werê ku xwe bidê vir me û wê alîkariyanekê baş bidê me weke xwestekê me. Bi tekîd wextê ku ragihandina hizbayetî bê bi tekîd wê sansor li cêr hebe bêne danîn. Lê ew ê na jî nebûye eger ku rojnamegerîke azad jî peyda bibe. Rast e belkî rojnamegeriya azad girêdayî ye bi demokratiyê te ve lê ez dibêjim belkî ez ê kurtasî di vî serdemê nû de hûn neçûne nav wê ne. Qîraata an mutabaata ji ragihandina partiya der jî hebû. Radyo di mantiqa me de karîbû cihekî bigire û cemawerê wê çêbin yan bi ra xelkekî li hêviya radyo bû wê bernamicekî derxê mêvanek were û yek were ser mijarekê biaxive û ewa radyoya întac merîfê li cem we hebû yan ew jî hîna tecrûba piştî deh sala hîşta tecrûbak nû. Wayek li cem xelkê çêbûyî di van deh sala de yanî wek bê seh û xelet ji hevdu derdixînin. Ew ye'sa ji hereka kurdî û wek bê ji wudûh li herekê li kurdî û ez yek ana îro însanek siyasetê dikim xelk ji hev derdixin nema baweriya wan bi me tê. Bêtir xwe yanî bi rastî ez diştexim ez waqe diştexilim ew yanî ehkamê wan yê şexsî çêbûye. Îstînaden ser vê rûyê şivan mutabaatê wan hene. Niha ana ez bernamijkê hîwarek siyasî çêkim meselen di neqeba her du teyarê esasî di vê dekê de ev cumhûr wê guhdarî bike ka ev ê muzî wê kîja ji wan rûyê biîşîne ya ê wê çi li wê vegerîne ev yanî esbab el mutabaa ev. Te hes jî nebe wala em ne serbixwe ya partiyê yanî wala em ne jere. Ez cihê xwe partiyê dibînim tu cihê xwe tê de nabînî. Ez karê Kurdiyatê dikim tu jî karê partiyê dikî. Semînareke giştî û danûstandinê bi mêvanan re û civawera re ser rewşa ragihandina Kurdî ser du babeta piştî 26 sal ser damezrandina yekemîn Komara Kurdistan û piştî 13 sal derbas bû ser bûyera Sûrî re qada Kurdên Sûrî li Rûsyayê ye, çi kêmaniyê wê hene, çi pêwîstiya wê heye. Boçê ragihandina me heye hela wê raya giştî nikare tevgergirtina de çêbî û gelo çima ragihandina Kurdî pirsa nasnameya Kurdê Sûrî nikare bigihînê kesên Sûrî.